Em ê di derbarê Seyda de biaxivin. Seydayê Mela Seîd Varol di encama qezayeka elîm de sê sal berê wefat kir û piştî wî jî em xemgîn bûn, dil hezîn bûn. Em ê vê mijarê biaxivin bi Seyda Mele Mizgîn Varol re. Ez binêm bi xêr hatin Seydayê min. Xwedê ji we razî be, Xwedê selamet. Xwedê ji we jî razî be. Seydayê min bi rastî di serî de hem ev mijara hanê ji bo we û hem jî ji bo me Gelekî bi zor û zehmet e ku em li ser biaxivin, lewra em li ser însanekî normal naaxivin. Seydayê Mele Seîd Varol di encama qezayekê de wefat kiribû sê sal berê. Bi çûyîna wî gelek kes xemgîn bûn, dilhezîn bûn û ew êşa hanê hê jî di dilê me de ye û em hîs dikin û me wî ji bîr nekiriye. Seydayê min Seydayê Mele Seîd Varol xwedî ehlaqekî çawa bû? Hûn dikarin behsa qala wî bikin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين هي مسألة جمرة يعني بحث كنا بجمرة برجرانة نورا مصيبة كزحمة حقيقة Hem ji me re hem ji dawa Îslamê re ji gelek însanê ferdê daweyî ku yanî Mala Mihemed Seîd nas kiribûn heqîqeten ji wan re pir musîbeteke giran e. Îdî yanî meriv nizane çi ji kudirê dest pê ke bi çi şeklî ew bike hingî gelek exlaqê wî yê qenc hebûn. Hê di feqetiyê de hê zarok bû li ba min bû. Hê ez jî min dixwend yanî feqî bûm min wî bi xwe re biribû xwendinê. Û hem jî wekî dî jî em tedî birayên bû em bi hev re gelek yanî munasebetê me çêdibûn. Ji ber wê yanî min nedît heqîqeten exlaqkî wisa li ser bû min nedî însanek jê aciz bû. Yanî ha mesela diya min, ha bavê min, weya xwe te ez, weya xwe mesele wekî dî ê jê biçûktir, ê jê meztir. Hingî însankî bi edeb bû, însankî mesela bi exlaq bû, exlaqî xweş bû. Muamela wî bi însana re Yanî heq yanî bi bi ê der û dorê wî re weya xwe bi xwehê wî birayê wî re. Yanî bi me teva re yanî me'meleke bi edeb bû. Bi kî re çawa me'mele bike dizanibû. Belê yanî yanî bi kî re çawa me'mele bike bi çi şeklî hereket bike. Ya xweş zanibû yanî. Ji ber wê me teva jê hez dikir yanî. Biçûk û mezina teva jê hez dikir. Însanê Wekî dî jî em li hepsê bi hev re man. Mesela însanê hevalê wî yê ku li hepsê bûn, ê ku li balê dixwendin mesela. Însankî bi çûna balê ne dixweş balê derkeve. Seta behs û qala hepsê kir. Ez dixwazim vê pirsê bipirsim. Lewra Seyda gelek xatiratê wî hene. Di hepsê de maye, di binçaviyê de maye, gelek îşkence û tadetî. Hûn dikarin Îşkence û tehdeyên ku Seyda dîtiye ji destpêka dawê heta nêvêga çi eziyetî dîtine, di kîja pêvajo û merheleyê de derbas bûyî. Lewra em zanin emrê Seyda pir ne zêde bû lê belê di wî emrê kin de gelek tiştan jiya. Bi xisûs em dibînin yanî wek siyerê bû, heyata siyerê bû. Çawa îşkence, tehde, zindan hebû di wir de jî di heyata Seyda de jî em vana dibînin. Hûn dikarin behs û qala eziyetên ku kişandiye bikin? Tebîetkî wî ev bû. Xwe bida çi îşî, xwe ji dil didayê. Xwe dirust didayê. Yanî hîle, sextekarî nizanîbû. Ji ber vê nuqtê mesela di dawa Îslamê de wexta ku xwe dayê de ev şuûr û dawa Îslamê fêm kir hê zarok bû. Yanî emrê yanî bi zor balix bûbû. Îdî bi wî şeklî Zêde yanî xizmet hem xwendin hem jî xebata ser insana, li ser gênca, ciwana hem jî mesele wekî dî zehf zêde yanî çi ji destî wî dihat. Yanî çi ji destî wî dihat. Nizanîbû hîle mîle. Çi ji destê wî bihatana wilo bi eşqekî, bi şewqekî yanî xwe di di fena fi dawe bû yanî xwe di dawê de winda dikir yanî. Se hurmeta yê li qarşî mezinî wisa bû. Ti carî hem li qarşî mesele di hendava min de ti car bê hurmetî nekir yanî mesela nedikir. Ê jê meztir wekî dî abê me yî dî, wekî dî birayê me yî mezin, wekî din te dî yanî birayê dawê. Te dî ê mezin di bira de ez im. Şehîd rehber mesele zehf zêde jê hez dikir. Çunku zehf zêde bi hurmet û edeb bû. Wezîfeke bida nayê îca min de ew wezîfe tiştê ji quwet û destê wî bihata xwe şik dikir. Wilo ji dil dikir, bi eşq dikir. Mesela mutî bû, fedakar bû. Ji mezinê xwe re mutî bû. Yanî wezîfek jê re bihata den car îhtîraz nedikir nedikir. Belkî ji bo xweşik wezîfa xwe bi cî bîne, belkî sual dikir yanî dixwest mesela bipirse ka ji bo ku meselê xweş fêm bike kî xweş yanî bi cî bîne. Ama daîmî bi wî şeklî fedakarî mutî bû. Wî şeklî bû exlaqê wî. Mesela li hepsê heqîqeten ji xwe di salê hicretê û mihaciriyê de û gelek yanî te'b diştin ku şev û ro tune bû jê re yanî ji ê wek wî re hem ew hem ê wek wî şev û ro ji wa re tune bû tev emrê wa dawe dawe bû. Di wekî dî de jî yanî ji zarokê xwe dûr bû. Hê ma yanî wekî dî hêberî bikeve hepsê jî girtîgahê jî ji zarokê xwe dûr dima zeman gelek ji wan dûr dima. Ji me dûr dima ji diya xwe falan wekî dî ew dibû. Wekî dî di hepsê de yanî gelek îşkence lê hate kirin. Yanî te dî Normal wî çaxî de çar roja gereke di bin di bin çaviyê de bimana ku dibe gözaltî. Mesela yanî ji çar roja pê ve yanî yanî muxalifê qanûn bû. Ama şeş meha ew di bin çaviyê de ma. Şeş meha di soruşturmê de ma. Şeş meha di îşkenca de ma. Yanî ne wilo rojek û du do sê şeş meh ne hindike yanî zemanekî zehf dirêj e. Belkî kêm însanek di nav vê dawê de ewqa qeder ma di hepsê de, ma di ewkê de bin çaviyê de. Û gelek ewk mesela îşkence, eziyet lê hat kirin. Heta ku yanî ewil wexta wî girtibûn jî xebera kesî jê tune bû. Ji xwe tehdîda ku em ê te bikujin, em ê ew bikin. Çunku xebera kesî jî jê tune bû wexta wî girtibûn, bi tenê wî girtibûn. Wî jî ji bo ku derxe basinê, yanî wê girtina xwe derxe basinê, ji bo wî pîlanê wa xirak e. Yanî welew şehîd jî bibe bê kuştin jî newlo bi koranî neçe yanî. Ji wa re ew kir. Wan xapand got ez ê hinek ciya nîşan dim, ez ê hinek ewka ciyê mesela hinek ciyê muhim ku li ku jê dixwestin ku nîşan bide, got ez ê wan nîşan bidim. Wan jî texmîn nedikir ku wan dixapîne. Texmîn nedikir, rabûn wî derxistine basinê. Derxistin basinê, derxistin ew ewkê yanî medyayê. Bi wî şeklî wexta fêm kir ku wa kete basinê de ewk bû Îdî ew tiştê ku digozê bidim tabî nanî cî tedî el herb xuda tedî Resulullah sallam dibê herb hîle hîle ye. Wî jî bû şeklî wan wan ew kir planê wan serê wa de xira kir. Piştî kete basinê fehm kir îdî ku yanî zû bi zû nikarin wî bikujin çunku basin yayîn filan ew dibe. Wî şeklê hanê yanî wan bi xwe digot ez wexta hatime girtin di van polêsê ku yanî ew kiribûn wî mesela îşkence kiribûn va polêsê ku ew kiribûn yanî wa bi xwe îtîraf dikirin ku wî çi îşkenca re derbas kirine ku yanî însan nikare yanî bêje bi zimanê xwe nikare bêje yanî tiştê ku hingî ku îşkencê wanî qerêjin hingî îşkencê wanî ku meriv eyb dike bîne zimanê xwe hingî ku îşkencê wisa bi ew ki hem fizîkî hem wekî dî hem heqaret hem ew ku werhasilî ev ê ku yanî hatine girtin ketine îşkenca zanin fehm dikin wek Filistîn asqîsî wekî wek tiştê dî belkî en di a sivik di wan de Filistîn asqîsî bû yanî. Ceryan û wekî dî û filan û werhasilî însanê wisa ew şexsiyetlî wisa wan çiril çîplaq dikirin û wekî dî. Werhasilî meriv naxwaze her tiştî bêje. Wî şeklê ha şeş meha diwa ew kir. Kin û nekirin ne navek ji devî derxistin. Ne jî ciyekî ku wan dixwest yanî ew kekî tişkî ku zerar bide dawê. Kin û nekirin tiştekî vêga dosya wî de jî ew ka wî de jî vêga ew kî tiştekî tune ye yanî. Seydayê me we behs û qala îşkence û di heyama binçavkirina Seyda kir. Piştî binçavkirinê Seyda davêjin hepsê û Seyda wexta dikeve hepsê em li gor ku me bihîstiye û ji me re ji tê gotin di hepsê hepsê guherand medreseyeka Yûsufî bi ilma xwe, bi zanebûna xwe, bi exlaqê xwe û giştik jî dibêj Seyda sebra dilê me bû. Hevalê ê ku pê re manin. Û derbarê ilmê Seyda ku ew tedrîsata ku di medresa Yûsufiyê de dayê û derbarê vê de çi dibêjin? Yani Na piştî yani Mela Hemed Seyid kitabê xwe qedand, ji xwe îcaze standibû, yani mucaz bû. Hem ji Qur'anê îcaze standibû, qiraetê mesela ê tecwîdê ê Asim, riwayeta Hafs mesela yani yani tecwîd ew kiribû kiribû qiraet. Yani îcazayê standibû. Hem jî îcaza ilmî standibû li ba Şêx Xelîl, Şêx Xelîlê Deywan ku em dibêjin, Şêx Xelîlê Serdêfê, bi her duwa jî meşhûr e. Xwedê rehma xwe li her duwa jî ke. Bi wî şeklî yanî îcazelî bû. Ema di wî zemanê ku te dî li derve ew şer û pevçûnê ku di nav me û PKK de çêbûn wekî dîvan xizmet û ew ku filana de zeman ji xwendinê re nedihişt. Yanî zemanê ku însan karibe bixwîne zeman ji xwendinê re nemabû. Wekî dî ema piştî ku kete hepsê de Di hepsê de temamê quweta xwe lewra art zanibû yanî îdî cî ew der ciyê ilmê ye yanî hepis medresa Yusufiye ku em jê re dibêjin ew ya rast e yanî bitûn ehlê Xwedê wek mesela Îmam Azam wan wek mesela yanî Hezretî Yusuf wek mesela van alimê mezinê ku di hepsa de wek İbnî Teymiye ayriyeten İzzedî bin Abdüsselam wekî dî van alimê mezin tev Ustad Bediüzzeman Tev ekser ketine hepsa de ve ew der ciyê ilmê îstîmar kine. Wî jî bi wî şeklî ku kete hepsê bi tun quweta xwe da ilmê. Îdî tabî dersê însanê ba xwe dida, hem dersa Quranê hem dersa wekî dî ilmî. Însanekî dersa wî bidana jî ewil heta dersa wî mutalaa nekiribana ji dersê re ne hakim bûna ders nedida. Êvarê mutalaat kir, mesela li serê dixebitî. Heta ku ji dersa xwe re hakim dibû, piştê dersa xwe re hakim dibû, hê dersa însanê mesela der û dorê xwe dida. Va însana jî ji ber ku dersa wî şîrîn bû, hem exlaqê wî şîrîn bû, bi însanê der û dorê wî xizmeta wa dikir. Tevî seydayê wa bû, pirê cara wî xizmet kir. Eger firaq şûştin bana, eger bardaq, eger wekî dî wek tiştê ku yanî xizmetê ya xwarin çêk çêkirin. Te dî mesele cana yani ê hepsê jî erê xwarin li wir heye ama mesele însan ji xwe re xwarina xwe çê çê dikin. Ya xwe xwarina tê xwarin nayê xwarin xwarin ew ke terbiye dikin wekî dî falan. Wî şeklî xizmeta hevalê xwe jî dikir yani nedigo seydayê wa me wilo îş bi wan neda kirin ekser wî xwe da pêş wî da kirinê. Xlaqî şîrîn bû wisa û dersa wî jî şîrîn bû çunku heta ji dersa xwe re nehakim bûna ders nedida. Yanî û bi eşq digot yanî ne wisa bi sistayî serê sibê zû nediraza û ew dikir û dersa hevalê xwe ser her tiştî re digirt. Heta nexweş bûna jî pirê cara ji bo ku dersa hevalê wî neçe nediçû doktor. Mesela bû şeklî. Ê ji ber wê însanê di hepsê hevalê me yî ku di hepsê de bûn pirtir xwe didana balê. Dixwestin herina balê. Mesela me carna belkî me û hinek hevalê ku me bi hev re ders de belkî carna me kitabê sehel me ew dikir me dixwest em bêjin. Ama wî daîm ev kitabê zor, kitabê zehmet, kitabê me ew kê ew yanî yanî tercîh dikir. Wî şeklî dersa hevalê xwe dida. Wî şeklî însanê hevalê me jê hes dikirin çûna balê. Sinfek diçû balê heta kitabê xwe diqedandin. Hê ew sinif ji balê derdiket sinfeke dî diçû balê. Wî şeklê hanêkê di nava mesela salekî de falan de yani sinfek yani mezûn dikir. Û wî şeklî yani yani sürekli ew ka wî ders bû. Heta vî şeklî ders dida mesela mîsal ke fedakariyay ev ev de tîpî ku em dibêjin mesela bloqin li jor in bloqin li xwarê ne. Evê bloqê sê bloq li jorê ne yanî sê ode di bloqekî de şeş ode ne. Sê ode li jor in sê ode li xwar in. Pencerê ê jorê li hewalandirma ê xwarê dimeyzan. Êdî ji xwe ê dersa ê ba xwe ê jor dida. Êdî ê xwar jî ê ku hevalê ku li xwarê jî bûn. Di pencerê de dersa wan dide. Ew li hewalandirmê mesela disekinîn, ew jî di pencerê de disekinî. Korîdora êjor li hewalandirma ê xwar dimeyzan pencere hebûn. Di wir de ders dida. Îdî cana tedwî yanî îdî baran bû û berf bû, jivistan bû, sar bû. Îdî naylon ji bo ku pencere jî gava ku divekir yanî hewa hewa mesela dista distan ceryan dikir. Îdî bû şeklî nexweş diket. Îdî naylon li xwe dipêça. Naylonek li xwe dipêça ji bo ku tesîra sermayê lê ne nebe. Ê xwarê jî naylonek di ser serê xwe re digirtin ji bo baran kîtaba wan şil nebe. Bi wî şeklê hanê bi wî şertê zehmet jî li jor dersa ê xwarê dida. We behs û qala îlmê seyda kir, ew xîreta wî, ew hewldayîna wî kir. Zemanê me gelekî hindik mayî bi çend hevoka, bi çend cumla dixwazim hûn bêjin. Hûn çi tewsiye di derbar li ser heyata seyda hûn li xorta dikin, li ciwanan dawetvanan dikin? Wala xort civan te dî bê rehber nabin. İnsan gere mutlaqa nimûna wî hebe. Însanê bê nimûne be ji gelek tişta mehrûm e yanî berî wî dikeve cîne dî. Îdî gerek meriv di nav dawa İslamê de hinek va şexsiyetê muhim ji xwe re nimûne hesab ke. Yani weke em bêjin mesela Ustad Bediüzzaman, weke Şehîd Hesenül Benna, weke mesela Seyyid Qutub. Wek mesele yanî şehîd rehber, weke mesele yek ji wanê ku yanî meriv wî ji xwe re rehber olarak ewk bike ji xwe re bibike nimûne hesab ke û li pey here. Yanî bi qenaeta min heyata Muhammed Seîd e yanî. Yanî hevalê wî hepsê jî heyata wî zanin. Yanî ev hevalê wî yê ku bi hepsê pê re mane, ê ku li derve pê re mane. Belkî ji me bi zêdetir heyata wî çunku em pir zêde me bi hev re teşrîkî mesayî nedikir sahê xizmeta me jî ji hevdû cuda bû. Belê yanî ev hevalê ku pê re mane bi qenaeta min heyata wî binivîsînin. Û evê ku hem li hepsê pê re mane girtîgahê hem jî li derve ku mesele pê re mane zemanê xizmet û dawê û filan de pê re mane. Heyata wî binivîsînin bi qenaeta min wê nimûneke xweş ji xort û ciwanê misilman re ji dawetvanê îslamê re bi qenaeta min wê derkeve. Wî ji xwe re bikine rehber bi qenaeta min wê ew be ew fedakariya wî ew teslîmiyeta wî ew îxlasa wî yanî Yani ew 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 edeb û exlaqê wî, ew şîrînbûna wî ya ku însanê mesela dora xwe re şîrîn mesela hereket dikir, bi sebir bû, nedihat hêrsê, nedihat ewkê. Wî şeklê hanê bi qenaeta min ji xwe re wî bikin rehber, layîq e. Yani şexsiyetkî ku layîq e di nav dawa îslamê de meriv wî ji xwe re nimûne bistîne.